Çalakî bin, dem baş demê pêşkêşkirina bultana nûçeyan e û destpêkê de jî ser nûçe. Li gundê Kokanî Efrîna Rojavayê Kurdistanê neh sivîl ku jin û zarok di nav de hene li ser destê çekdaran hatine birîndarkirin. Di rojeke weke îro de beriya 14 salan şehîd Şêx Maşûq El Xiznewî bi destê rejêma Esed hate terorkirin. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji bo rawestandina şer li Idlibê daxwaza mîkanîzmên nû ji Netewên Yekgirtî dike. Sizayên Amerîkî yên çaverêkirî li ser Tirkiye bi fermî gihiştine destê Erdogan li Koşka Komariya Tirkiye. Li gundê Kokanê ser bi navçeya Mabate Efrîna Rojavayê Kurdistanê çekdarên Hemzat êrîşî gund bi mebesta derxistina Kurdên resen û bicîkirina malbatên Ereb kir. Lê welatiyên gund li hevdu kom bûn û li hember biryara Hemzat rawestiyan ji ber wê yekê çekdarên Hemzat bi guleyan li hember welatiyên gund rawestiyan û neh kes birîndar kirin di nav wan de jin jî hene. Li gundê Kokanê yê ser bi navçeya Mabata ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve çekdarên El Hemzet girte ser gund da ku welatiyên Kurd ji gund derxînin û Ereban di şûna wan de bi cîh bikin. Lê hevgirtina şîniyên gundê Kokanê tevî rastî berdana gule û fîşekan ji aliyê çekdarên Hemzet ve hatin, hişt ku ji biryara xwe vegerin. Jêdereke taybet ji dezgeha Arkê re ragihand ku girtina ser gundê Kokanê mebest jê derxistina ciwanê bi navê Mihemed Cemîl Hemîd ji malê apê wî bû da ku ereban di heman malê de bi cih bikin. Lê ciwanê Kurd bi cihhiştin û radestkirina mala apê xwe yê derbider red kir, lewma nakokiyek devkî navbera wî û çekdaran de çêbû. Piştre ji ber rojbûna çekdaran ji derxistina ciwanê Kurd, xelkê gund li cihê bûyerê kom bûn û piştevaniya Mihemed kir. Û hewl dan berê xwe bidin navenda encûmenê û giliyê xwe pêşkêş bikin. Lê ew yek bi guleyên zindî bersiv hate dayîn û li ser rêbenda gund heman çekdaran hejmarek Kurd birîndar kirin. Ji aliyê xwe ve Rêxistina Mafê Mirovan da zanîn ku ji bilî xwediyê mal Mihemed Cemîl ku rastî êşkenceyeke tund hatibû, ji bilî wî neh welatiyên Kurd di nav wan de jin û kesên bi temen jî hebûn bi fîşekên çekdaran birîndar bûne ku navên wan jî ev in. Mihemed Betal yê 60 salî, her wiha Henan Misto û Zeyneb Hemîd di lingên xwe de birîndar bûne. Nezîr Huso di guhê xwe de birîndar bûye. Husên bavê Husên di laşê xwe de birîndar bûye. Hesen Mihemed rastî şikandinê hatiye. Her wiha her yek ji Elîfe hevjiyêna Mihemed Arif Mihemed û Emîne hevjiyêna Mihemed Îbo û Cemîl Omer bi guleyan birîndar bûne. Ji dera taybet tekez kir ku destêwerdana berpirsên Turkan hişt ku pirsgirêk çareser bibe û kesên birîndar bûne ji bo nexweşxaneyên Tirkiyê hatin veguhestin. Li aliyekî din li navçeya Cindirêsê jî greveke kar an ku îdrabek ji bo şehîdkirina Silêman Tobal çêbû ku welatiyên navborî bi guleyeke bê serûber di dema pevçûnên çekdarên Şerqî û Ehrar-i Şam de di 29 Gulanê de rodabû jiyana xwe ji dest da. Hevgirtina Kurdên gundê Kokanê û Girava Cindirêsê yekem karveden ji kiryar û binpêkirinên çekdaran re tê encamdan û her du bûyer bi serbilindî hatin behskirin û dengvedaneke bihêz li Rojavayê Kurdistanê û di nava çalakvanan û torên civakî de cihê xwe hêşt û belav bû. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser kêşeya gundê Kokanê, Efrîna Rojavayê Kurdistanê niha dirê Skype parêzer Xalid Mihemed lê gel min e birêz Xalid Dembaş. Dixwazim tu jî ronahiyê bixê ser hûrguliyên bûyera gundê Kokanê çawa hatine encamdan, mebest jê çi bû, kengî dest pê kir û kengî bi dawî hat. Birêz Xalid eger dengê min dibihîzê, dixwazim tu jî ji aliyê xwe ve ronahiyê bixê ser bûyerên gundê Kokanê Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Ze eger birêz Xalid dengê min dibihîzê, zê pirsê dubare bikim. Kêşeya gundê Kokanê eger tu ronahiyê bixê ser de, çawa şer û pevçûn navbera gundiya ku xwenîşandan encam dan û çekdarên ku dixwestin malbatên xwe li cihên wan bi cî bikin dirust bû. Weke xuyayê kêşeyeke teknîkî heye, kengî ku kêşe hate çareserkirin zê dubare vegirme cem hêvanê xwe parêzer Xalid Mihemed. Amerîka bi fermî desteya xwe ya sizayan bo ser Tirkiye gihandiye destê Recep Tayyip Erdogan li Koşka Komariya Tirkiye û NATO jî wê sizayeke neçaverêkirî li ser Tirkiye bisepîne eger sîstemê mûşekên S 400 ji Rûsya bikirê. Biryar e di dawiya vê mehê de Tirkiye mûşekên barevaniya S 400 ji Rûsya werbigire û Amerîka bi eşkere ji Tirkiye re gotiye xwe ji bo sizayên Amerîkî amade bike. Ew lîsteya sizayan ya Amerîkî bi dest gihiştiye Recep Tayyip Erdogan li Koşka Komarî ya Tirkiye. Ajansa Reuters ya nûçeyan eşkere kiriye ku vê carê Amerîka bi fermî Serokatiya Komara Tirkiye agahîdar kiriye ku eger Tirkiye sîstemê barevaniya S 400 ji Rûsya bikire, sizayên Amerîkî bo ser Tirkiye wê dest pê bikin û werine sepandin. Ajansa Reuters eşkere kir ku yekem sizaya Amerîkî li ser Tirkiye wê ragirtina balafirên şer yên F-35 bê bo Tirkiye. Ev jî sizayeke mezin e bo ser Tirkiye û da xuyakirin ku ji rûyê aborî ve jî sizayên Amerîkî wê bi ser Tirkiye de werine sepandin. Ji aliyê xwe ve NATO jî bi eşkere ji Tirkiye re gotiye ew derbarê wergirtina sîstemê mûşekên S 400 ji Rûsye tiştekî nabêjin lê êdî NATO tu zanyariyên hewalgirî li gel Tirkiye pev naguharê û ev bi xwe jî ziyaneke herî mezin e bo Tirkiye. Berdewam berpirsyarên Tirkiye tekeziyê li ser kirîna mûşekên S 400 ji Rûsya dikin û gelek caran Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye ragihandiye ku poşmanbûn ji proseya kirîna mûşekên Rûsî nîne. Ji alî xwe ve jî Amerîka gelek caran hoşdarî daye Tirkiye û gotiye Amerîka wê helwêsta wê li hember kirîna Tirkiye ji mûşekên S 400 re gelek tund bê. Herçend amajeyên dawî didine xuyakirin ku nêzîkbûnek navbera Amerîka û Tirkiye de li dijî Rûsya dirust bûye. Tirkiye ji Amerîka nêzîk dibe û di heman demê de ji Rûsya dûr dikeve. Lê tê çaverêkirin ku nakokî navbera Amerîka û Tirkiye de derbarê kirîna mûşekên barevaniya S 400 ji Rûsya dirust bibin. Welatiyekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku beriya çend rojan şewitî bû bo nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê hatibû veguhastin jiyana xwe ji dest da. Welatiyê bi navê Mihemed Ferhan Çolo ku beriya çend rojan di encama teqîna tenkereka mazotê de ku karê lihêmê tê de dikir, şewitî û ji bo ji ber nebûna pêwîstiyên pizîşkî li Qamişlo bo nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê hatibû veguhastin jiyana xwe ji dest da. Duh bo gundê xwe yê bi navê Navkro Şikro di rêya dergehê Sêmalka ve hate veguhastin û bi xakê hate spartin. Mihemed Ferhan ji dayikbûyê sala 1972 an e. Xêzandar e û bavê şeş zarokan e. Ez ê dubare vegerime cem mêvanê xwe parêzer Xalid Mihemed. Birêz Xalid Dembaş, dixwazim tê ji aliyê xwe ve ronahiyê bixê ser kêşeya gundê Kokanê ango bûyera ku li wê dirê çêbûyî beriya du sê rojan heta weke îro. Roj baş ji we re saeta we xweş. Walla ême yanî fikrî esasî ez gelemperî deng dikim yanî ne eno tişt zêde mîdanî tişt heye muteliqin hewna tişt murasîlîn me murasîlîn belkî ez yanî mutabaa dixwaze hewa bes tiştî esasî me re konê bêje yanî bi xwe Efrîn noko bi şekil am gelemperî me re konê deng yanî Efrîn bi xwe noko dagirker e nehî qanûnî yasayî Hikûmetî Tirkiyê hew mesûl e yanî an ey tişt çê dibe li Efrîn ke îdara esasî û nehê qanûnî hikûmetî Tirkiyê mesûl e dewletî Tirkiyê ke dewlet yanî we bittalî xêr e bi îtîbar Efrîn mintiqa dagirker e ku ji terefî Tirkiyê yanî û bi xwe bi mûceb yasayî dewletî yanî qanûn dewlî em dibêjin heqî selahiyet dide hikûmetî Tirkiyê kanibe nû min hilûl fil îxtîsas çêbe yanî taban xwe em dibên dagirker nê lê meseleyê siyadê siyadê întîqal bê mesela siyadî Efrîn tabiî dewletî Sûriyê întîqal bê ji dewletî Tirkiyê na qanûn dewlî dibê nameşî siyade întîqal bê û bi nefs el weqt dibê ino min heqî dewlet el îhtîlal kanibe ba'd el umûr tiştid îdarî û tiştid qedaî û tiştid tenzîmî kanibe tenzîm bike û hew mesûl e an çi halet çêdibin sewa halat muteliqa bi ey cerîme çêdibe hew mesûl e min nehê qanûniyê Ser vê tiştî çêrbûne yanî sewa muteliqe bi mewdû el-ceraim el-tezîb ew el-xetef ew el-qesr ew tişt tehcîr qesrî û mesaîl çêdibin bi şekil am hew mesûl min nehê qanûnî ye ke Tirkiye min nehê qanûnî ye hew mesûl e yanî. Belê. Baş e birêz Xalid pirsek di vir de heye. Te amaje bi wê çendê da te got ku Tirkiye berpirsyar e di ber parastina ewlehiya navçeyê bi giştî de. Lê grûpên çekdarî ku li Efrînê dibînin rojane tawanên binpêkirinên cor bi cor encam didin, kuştin, revandin, binçavkirin, daxwaza fidyê ji ber çi nayêne sizadan? Bixwe hevo islûbekî yanî ez dibêm hevo wek islûbekî wek ihtiyal tê do heye ji terefî hikûmetî Tirkiyê kanibe ino nûa min tenassul ke ew mesûliyet jê bireve ji mesûliyî qanûnî cînaî dewlî jê bireve. Taban hev tişta jî nameşe lenî hevno bin îdarî hikûmetî Tirkiyê çêbûye û Tirkiye îtîraf kiriye. Taban tesrîhat hene tesrîhatên diplomasî hene Ew jî îtîbar dibin wesaiqin bi mûcib el-qanûn dewlî ino hikûmetî Tirkiye mesûl e. Ema tişti di îsabati çêdibin newkul Efrîn û tişti çêdibe taban hevno ge fî du ceraim in yanî hev min heysul mebde ceraim ضد الانسانية û ceraim herb taban fetrî dagirkerî Efrîn ceraim herb in hevno بالاصل جرائم دولية û موضوع التهجير قسري و موضوع انه نêlin milet biftilê û tişti çêdibin û xruqat û xetf û hevno جرائم دولية مسؤولية كاملة على الحكومة التركية هي بموجب المعاهدات الأوروبية من ناحية وبموجب القانون الدولي تشتد يعني قانوني دولي ماروكوني متابعة كيف تشتد هون كي تشربه خاصة الموضوع المحكمة الجنائية الدولية يعني ماروكوني شو وثائق شو معلومات شو شهود شو جرائم تشيبونه ماروكوني للمحامي العام الدولي لأني هوا كوني دعوة روكي سر حكومة تركيا بلاتي نورمال نكوني. Başe kar kar di vî barî de tê kirin dema ku dibêje tawanên cengî li dijî mirovatiyê li Efrînê têne encamdan. Çi karek ji bo wan hatiye kirin da ku ew kesên ku bi wan karan rabûne werine sizadan? Walla xwe pir lîcan çêbûne min yanî heta ne bes lîcanê di kurdî tişti di hanekî yanî wesaiq tewsîq kirine yanî. Heta lîcanê di erebî Sûriye heye, Mirsad Sûrî li Hiqûq Însan jî heye. Lîcanê û heta pir lîcan çêbûne wekî li cema li Ewropa çêbûne wesaiq pir hene. Malûmat kom kirine. Ev malûmat no bes çi metlûb e? Du islûb hene. Islûbek heye vê çi lîcan hene tebî Umam Mutehîdê. Marokonê vê wesaiq no vê înformasyono gi teslîm wana ke. Î di diyê Marokonê vê an terîq el-Muhamî el-Am el-Dewlî bi mûceb muahedet Roma î nûd heyşto kanê vê Muhamî el-Am el-Dewlî kanê vê wê wesaiqo dirasa ke û paşê tehrîk el-Am Dawa el-Am el-Dewlî kanê çêke ضد حکومەتی Tirkiyê tiştî çêdibin. Li tiştin tesrîhatin hene û tesrîhat bi mûceb qanûn dewlî wesaiq mulzim in. Yani tesrîhat hene mesûlîn Tirk hene dibêjin ino em naxwazin wed'î Kurdî li Sûriye pêş dihere yanî em dixwazin wek yanî zextek çêkin yanî û yanî wed'ekî ne însanî çêkin wed'ekî ne siyasî temam yanî naxwazin hev tişta wek tesrîhek yanî tê tesrîhek yuxalif القانون دولي tiştî yanî muxalefe dike qanûn dewlî min nahiyet ino min nahiyet ino hev tişta dibe wek nû min يعني انه ام نارزين جملات شكل من اشكال العنصريه او او اندراج دبي بمعاهده سالين 1948 بموجب ام دبيجن انه جينوسايد وقت جينوسايد ثقافيه وجينوسايد غير ثقافي يجي بنفس الوقت يعني يعني وقت دبيجن ام ناخذن كرد هبن هف تشتغل بها دكافي في مسألة يعني نيل مثلا ملاد بفتلي جرائم تشيدبن مسألة تهجير قسري نيل خلق باشە بەڕێز خالد پرسێک لەبەردا هەیە بنەرینە تا جڤاکا ناڤدەولەتی ب گشتی و بتایبەتی نەتەوێن یەکگرتی لە هەمبەر عەفرینێ ب ئەرکێ خوە رابوونە یان نا؟ دەولەت ناکا شغل چێ بوویە بەس چ مشکلە چیە ناکا نیزاعی چێ بوویە نیزاع مەسەلەی سوریە عەفرین مرتبطە بە ئەزمی سوریە ئەزمی سوریە ناکا یعنی کەتیە کریزەک دەولەتی کریزەک دەولەتی بین ئەمریکا و روسیا و بموضوع جنێف و موضوع قراری مجلس امن 2254 هوا تنفيذ نبويا وبالتالي نوع من مش كريزة دولي نكو سكني هناك تجميد بويا حتى حلك شيء تفاهم شيء بين دولتين مازن خاصة روسيا وأمريكا باشا اتفاقات إقليمي يعني في موضوعي الثاني واتفاقات إقليمي شيء بويا مسألة عفرين ومس... ومناطق سوريا تبدا قد كاتي و نزاعي نكو و إشكالية قد جامدية نكو يعني يعني ناقشتنا حل. تدي من ضمنه موضوع اللجنة الدستورية نكو هوش جامدية يعني حتى وضعي سوريا وضعي سوريا تشكي حل نابي وضعي عفرين هوجي مرتبطة بحالي سوريا هوجي غيره حل ببي يعني. باشە باشە ئەگەر چارەسەرکردنا کریزا سوریە بە گشتی دەمەکی درێژ خایاند و ژێرە خوستکا کو وەرێ چارەسەرکرن رەوشا عەفرینێ وێ بڤی ئاوایی بەردەوام بێ؟ بخۆ رەوشا عەفرینێ مرتبطە بحالی سوریە یعنی تشت دەولەتی ئەم بێژن یعنی تەفاهمی دەولی ئی مەزن. Ema tiştid mîdanî, tiştî ala ard el-waqi hev jî murtebete bi herekatê siyasî kurdî, sewa Meclis Wetenî Kurdî ye û ENKS wala ehzabid kurdî wala mustaqilîn, çi em çi Marokonê tiştid siyasî, herekatên siyasî ecar çê bibin kanibin îtîraz bikin ser siyasetî Tirkiye û ser û kanibin bigihînin mafê xwe ewa baş e teban yanî hev tiştik baş e yanî. Bes bi nefs el-weqt jî meselê Efrîn em nikan fesil kin ji halê Sûriyê leanî mewdûê Efrîn mewdû yanî mewdûekî mezin e murtebit e bi îtîfaqatê îqlîmî û mewdûê Astanê îtîfaqî Rûsya û Tirkiye û Îran min ji nahiyekê û meselê Îtîhad Ewropî û Amerîka min nahiyek din murtebit e bi Lijne Destûriyê û qerar Meclis Emin û tefahum Sûrî yanî gib hevdire girêdayî em nikan fesil kin yanî û bitalî heta meselete muhasebê em nikan zêde tefîl kin xêr e leanî daimen çi Yanî îşkalet çêdibe. Te dî melefî Sûriye tev de ne bes melefî Efrîn, melefî Sûriye tev de şandin me Meclis Emin manê muhasebe kin biftirîn melefî Sûriye Mehkem Cînayî Dewlî ye. Te dî Sîn û Rûsya îtîraz kirin heq neqd îstixdam kirin vîto. Vîto îstixdam kirin nehiştin biryar derkeve ji Meclis Emin û bitalî feşilî ev meşrû yanî mewdûî Sûriye tevayî esas bihewlîn Mehkemtî Cînayet Dewlî ye û di muhasebe bin hebnê mucrimîn herb sewa min qibel nîzam ew min qibel me yusemma bil opozîsyon ew muarada di muhasebe kin. Bes lilesef deşta honekî bûye. Gelek spas ji bo parêzer Xalid Mihemed ku di rêya Skype li gel min bû. Gelek spas birêz. Di dema hewl dide agirê ku bi zeviyên çandiniyê ketiye ve mirînê agir welatiyekî Amûda Rojavayê Kurdistanê bi agir şewitî û ji ber birînên xwe jiyana xwe ji dest da. Jêdereke taybet ji Rojavayê Kurdistanê ji dezgeha Arkê re ragihand Ku welatiyê bi navê Omer Zabit dema hewl dide agirê ku bi zeviyê gundê Hisê û Avgê re vemrînê, agir gihişte wî û bi giranî birîndar bû. Jêderê tekez kir ku Omer Zabit ji bo nexweşxaneyên Hesekê hate veguhestin. Lê ji ber birînên xwe jiyana xwe ji dest da. Di vê dema dawî de agir bi 10,000 hektaran ji dar û zeviyên çandiniyê li Cezîrê û Kobanê û Efrîna Rojavayê Kurdistanê û hin herêmên Sûriyê ket û Cotkar rastî ziyanên mezin hatin. Hevdemê destpêkirina werzê çinîna genim li navçeya Cezîra Rojavayê Kurdistanê şewitandin û şewata zevî û berheman bi asteke bilind de berfera bûye û teniha derdora 20,000 donim zevî şewitîne. Hevdemê destpêkirina werzê çinîna genim li navçeya Cezîra Rojavayê Kurdistanê, şewitandin û şewata zevî û berheman bi astekî bilind berfireh bûye. Rêveberiya Çandiniyê ya rejîmê li Hesekê ragihand ku ji destpêka çinînê ve ta niha 18,100 donim rastî ziyanê hatiye ku piraniya wê ji berhemê ceyê ye. Roja 29ê vê mehê ve bi hezaran hektar ji berhemên genim û ceh li gundewarê navçeya Tirbespiyê ya Rojavayê Kurdistanê rastî şewatê û ziyanê hatine. Welatiyekî xelkê wê deverê ku nexwest navê wî were eşkerekirin ji ARKê re da zanîn ku agir ji jêdernê nenas girte berhemên çandiniyê yê gundê Farsûk li nêzîkî devera Til Marûf û ew agir gehişte berhemên gundên Damercê, El-Abtex, El-Fuqanî, El-Ziyaba, Bizûne, Um Izam Herîth û Um Cefar El-Naim û hîn jî agir li wê navçeyê berdewam e. Li ser şewata zeviyan û li gorî amarnê fermî ku 2500 donim vê navçeyê Tilbirak û 2000 donim li navçeya Xişman û 4600 donim li navçeya Tilhemîs ya gundewarê başûrê bajarê Qamişlo ji ber şewatê rastî ziyanê hatine. Li seranserî Cezîrê 4065 û 605 hektar bi genim îsal hatiye çandin û rejîmê ragihandiye ku ji yekê Hezêranê de deriyê proseyê wergirtina genim li navendên ku rejîmê destnîşan kiriye dest pê bike. Ji bo wergirtina berhemê genim ji cotkaran jî li Rojavayê Kurdistanê PYD nerxê kirîna yek kîlo genim ji cotkaran bi 160 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye ku di heman demê de jî 180 lêreyên Sûrî ji bo yek kîlo genim destnîşan kiriye. Ango bi 25 lêreyên ji nerxên rejîmê destnîşan kiriye erzantir e û ji ber wê yekê cotkar rastî gelek astengiyan mîna neguncawbûna nerxê kirîna genim û buhabûna teklîfeyên çandiniyê û aloziyên veguhestina berhemên xwe bo navendên kirînê tên. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser bijin prosa şewitandina zeviyên çandiniyê yên cotkarên Rojavayê Kurdistanê niha di rê Skype peyamnêrê Arkê Dara Ebdo li gel min e. Birêz Dara dem baş. Weke ku li wê dirê zevî têne şewitandin, çi tê gotin, sedemên sereke jê çi ne? Ji ber çi ew zevî têne şewitandin bê ku ti amadekariyek ji bo rêgirîkirinê li şewitandinê were kirin? Dîsa kêşeyeke teknîkê heye heta ku kêşe were çareserkirin ez ê hewl bidim vegerime cem peyamnêrê ARKê Dara Ebdo. Di çarçoveya beşdariyê de bernama dîdara taybet de ku îro demjimêr nehê şevê li ser ekranê ARKê were pexşkirin, Şêx Mubarek El Xiznewî got ku şehîd Şêx Meşûq El Xiznewî razî nebû xortên Kurd di raperîna 2004 an de werine kuştin û li dijî rejêma Esed rawesta. Mahir El Esed gef li Şêx Meşûq xwarin û got ku ew ê Qamişlo bikine Hemaduyê. Hatiye mala birayim Şêx Ebdulqadir rehma Xwedê lê bê, nanê me çêkirina em çûne xutba wî hazir bûn. Misala xutba wî na jî ser cinsiyate bû ser unsuriyetê bû. Anî bû ser cinsiyatê li Kuwêt sê cinsiyat hene. Kuwêtî min ebûl um, Kuwêtî derece taniyê, El-eb Kuwêtî wel-um Ecemî ye û Ecemî, Ecemî, El-eb Ecemî wel-um Kuwêtî ye. Ev mureqarene kir xêr mubaşer ino wella meyzê cinsî Sûrî heye ew dibê Erebî Sûrî, ecnebî heye û mektûm heye. Wala me xutba xilas kir ê min xibareta got şêxî tefedel. 2004 de wadê xwe hatine şehîd kirin şêx got bes e ez ew karim. Li gel Şêx Ebdulqadir û yê eleqedar Şêx Ebdulqadir jî gelekî bi ehzaba re xweş bûn. Şêx got ez ew karim bes e. Çê nabê. Xortên me hatine xwîna we hatiye rijandin ez hew qebûl dikim. Rabû di wir de şêx qebûl nake. Muwafadat li gel hikûmetê û ji bo xatirê mesela şehîda û mesela wê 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 de dûrûpêça ser Qamişlo kirin û mufawadat li wan kirin heta gotê de ku şêxê wan qebûl dikin nakin. Ku wan qebûl Mansûra gotibê de me pa Esed pa hatibû. Gotibû wela hewil Qamişlê li Hema tanî. Ez ê kima Hema diduwa. Heke. Di dehê Gulana sala 2005 an de kesayetiya olî ya navdar Şêx Meşûqê Xiznewî ji aliyê endamên îstixbaratê bi navê Ewlehiya Osmanî ya rejêma Esed ve hate revandin û di rojeke wek îro de ango di yekê Hezîrana heman salê de termê wî yê pîroz li goristaneke bajarê Dêra Zorê hate dîtin û şûna eşkenceyê li ser diyar bû ew yek bû cihê şermezariyê ji aliyê milet ve. إن الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. دماء الشهداء يجب أن تكون قطراتهم سقيا لشتات حقوقكم. Xala herî giring û navê herî giranbuha di nav zanayên ola Îslamê yên Kurdên Rojava ew e, Şêxê Şehîdan anko Şehîdê Şêx Mihemed Meşûq Xuznewî. Şêx Meşûqê Xuznewî kurê Şêx Ezzedîn ji dayikbûyê sala 1958 an li gundê Til Marûf li başûrê Qamişlo û ji ber ku kurê herî nêzîkî dilê babê xwe bû navê wî kir Meşûq. Doktor Mihemed Meşûq Xuznewî zanistiya şerîeta Îslamê di destpêkê de li ser destê bavê xwe fêr bûbû û piştre li Peymangeha Şerîetê ya bapîrê xwe li gundê xwe li tenişt xwendina xwe xwend û piştre xwendina xwe ya bilind li Şama paytexta Sûriyê û ji ber zîrekiya wî û ciyawaziya wî di nav xwendekaran de ji aliyê Peymangeha Zanistiyên Olî li Şama paytexta Sûriyê hat şandin ji bo Medîne el Munewwera li welatê Siûdiyê ku li wir mastera zanistiyên îslamî wergirt, her wiha mastereke dî li welatê Lubnanê wergirt li ser lîkolînekê derbarî ewlehiya jiyanê di îslamê de û piştre fêrnameya diktora li welatê Pakistanê wergirt. Ji bajarê Idlibê li Sûriyê ta bajarê Qamişlo, Şêxê Xiznewî pêşnivêjiya gelek mizgeftan û peymangehên şerîetê kir û navenda nûjenkirina sunne ya xwendina Îslamê li Qamişlo ava kir. Beşdarî di hejmareke kongir û sîmînaran li nava welat û derveyî wê kir û endamê hejmarek komît û komelgehan bû. Şêxê Şehîdan li ser hêla bav û kalên xwe yê navdar bi rê ket ku kar li ser rêzgarkirina mejî li gor şerîeta Îslamê dikir. Her wiha nûjenkirina olî û dûrxistina gumanan ya ku li dor mafan di Îslamê de rû didin bi taybet pirsa kurdî. Her wiha gihandina pirsa kurdî ji bo welatên derve û mêvandariya balyozên welatên Ewropa. Şêx Meşûqê Xiznewî kesayetiyeke neteweperest bû. û vedixwend ji bo mikurhatinê bi netewa kurdî weke duwem netewe li Sûriyê û beşdariya kurdan di rêveberiya civakî de di hemû aliyên jiyanê de û mikurhatin bi ziman û rewşenbîriya kurdî de. Baweriya miletê kurd li Rojavayê Kurdistanê bi Şêx Meşûq dihat û karîzmayek wî ya taybet hebû di nav kurdan de ji ber ku kar li ser yekîtiya rêzên kurd dikir û ji hemû aliyên kurdî ve nêzîk bû. Serbarî cihê wî yê ciyawaz di warên siyasî û rewşenbîrî û olî de. Şêxê Xiznewî raserî hejmarek astengiyan dihat ji aliyê rijêma Sûriyê ve û rêgirî li pêş derketina wî ji bo welatên derve dihat kirin ta dehê heyva pêncan sal 2005 an ji aliyê endamên îstixbaratê bi navê Ewlehiya Asmanî ya rijêma Esed hat revandin û di yekê heyva şeşan de di heman salê de termê wî yê pîroz li goristaneke bajarê Dêra Zorê hat dîtin û şûna îşkenceyê li ser diyar bû û ew yek bû cihê şermezariyê ji aliyê milet ve. Di rêwresmên cenaze û bi xakspartina Şêxê Şehîdan Meşûqê Xiznewî, Nîv melyon kesî ku bêhtiriya wan Kurd bûn beşdarî kirin û ta niha salane ew roj tê vejandin ji aliyê Kurdan ve ku Şêx Meşûq bû yek ji stêrên navdar yên Kurd di dîroka Kurdî de. Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê daxwazek derbarê karesatên Idlibê û rawestandina şerê wê ji Netewên Yekgirtî kir. Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî daxwaza mekanîzmên nû ji Netewên Yekgirtî dike ji bo rawestandina şer li Idlibê. Serokê Hevpeymaniya Nîştimanî ya Hêzên Şoreşê û Opozisyona Sûriyê Abdurehman Mustefa piştrast kir ku bûyerên kuştin û wêrankirinê yên li deverên kêmkirina zêdegaviyan li bakurê Sûriyê diqewimin, ji encama xemsariya civaka navneteweyî, polîtîkî û helwêstên wê yên sist û lawaz dibin. Mistefa di axaftineke tomarkirî de li ser rewşa Idlibê û Hemayê got ku divê civaka navneteweyî biryarên praktîkî bistîne ji bo rawestandina bi yekcarî ji kiryarên kuştin û wêrankirin û koçberiya bi darê zorê re û bal kişand ku biryarên navneteweyî tenê têrê nakin ji xwe ve cîbicî nabin. Wî axaftina xwe arasteyî Netewên Yekbûyî û dewletên kartêker kir û got divê hûn berpirsyariya ji bo cîbicîkirina biryaran û bi cih anîna yasaya navneteweyî û damezrandina tawanbaran li xwe bigirin, lê dudilî û jimartina qezenc û ziyanan ne ew e riya rûbirûbûna tawanbaran. Wî daxwaza mekanîzmayên alternatîv kir ji bo rawestandina boblat anku karesatên berdewam li Sûriyeyê û daxwaza rakirina astengiyan kir ji bo rê li ber rejîmê bigire û hemû fişaran têxin li ser Rûsya ji bo rawestandina êrîşan û piştgiriya xwe ji Esed re. Mistefa diyar kir ku berpirsyariya di ber tawanên li dijî sivîlan de zelal e û tawankar xuya ne û diyar kir ku ew hêzên rejîma Esed û çekdarên Îran û Rûsyayê ne û bal kişand ku hemû hewldanên navneteweyî ji aliyê Rûsyayê têne têkşikandin. Wê karê Konseya Ewlekariyê beravîtî kiriye û tekez kir ku ew berdewam e di binpêkirina zagonî û rêznegirtina karûbarên komîsyonan û redkirina encamên lêkolînên têne pêkanîn ji aliyê lêkolînerên navneteweyî. Her wiha tekez kir ku Moskow bûye hevparê rasterast di pêkanîna tawanan de her ji destpêka destêwerdana Sûriyê de ku bajar û bajarok bi mebest bombebaran kirin, hevdemî li gel lawazkirina pêvajoya çareseriya siyasî û piştgirtina yekalîkirina leşkerî û kuştin û koçbarkirina bi darê zorê. Serokê Erkana Artêşa Rûsya û Serokê Erkana Artêşa Tirkiye rawestandina şer li Idlibê gotûbêj kirin. Di daxuyaniyekê de Wezareta Barevaniya Rûsya ragihand ku Valerî Gerasimov Serokê Erkana Artêşa Rûsya peywendiyeka telefonê li gel Yaşar Goler Serokê Erkana Artêşa Tirkiye encam da û şer û rawestandina şer li Idlibê gotûbêj kirin da ku aramî li navçeyê belav bibe. Rûsya pêştir ragihandibû ku rawestandina şer li Idlibê û rêgirîkirin li êrîşên grûpên çekdar li ser bingehên Rûsî ji Tirkiye tê xwestin. Rojnameya Guardian ya Brîtanî dibêje hevjîna wezîrê neftê yê DAIŞ'ê gelek zanyarî derbarê cihê mana Ebûbekir Bexdadî eşkere kirin û li Mûsilê eger Amerîka razî bûbe mala Bexdadî bombebaran bike niha Bexdadî hatibû ji nav birin. Rojnameyeke Brîtanî eşkere kir ku hevjîna wezîrê neftê yê DAIŞ'ê ku beriya çar salan hatiye desteserkirin, roleke wê ya girîng di eşkerekirina cihê Ebûbekir Bexdadî de hebû. Rojnameya Guardian ya Brîtanî di raportekê de amaje bi wê çendê kir ku li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li gel Nesrîn Es'ed Îbrahîm ya ku bi Umm Seyaf tê naskirin çavpêkeftin encam daye ku sizaya bi darvekirinê ji sala 2015 an li ser e. Umm Seyaf ji aliyê hêzên taybet ên Amerîka li kêlgeha El Omer ya neftê li Dêra Zorê hatiye desteserkirin û hevjîna wezîrê neftê yê DAIŞ'ê bû û keseke nêzîka Bexdadî bûye. Berpirsyarên Kurd ji rojnameya Guardian re ragihandin, ku Umm Seyaf ya 29 salî girîngtirîn jina DAIŞ'ê ku heta weke niha hatiye desteserkirin. Û dema ku hate desteserkirin di destpêkê de razî nebû zanyariyan derbarê DAIŞ'ê bi dêwan. Lê di destpêka sala 2016 an Umm Seyaf razî bû ku zanyariyên hewalgirî bidê wan û û ew zanyarî alîkar bûn ku cihê Bexdadî eşkere bikin. Her wiha berpirsyarên Kurd ji rojnameya Brîtanî re dane xuyakirin ku li Şubata sala 2016 an Umm Seyaf zanyariyên girîng derbarê cihê Bexdadî û mala wî li Mûsilê eşkere kirin ku gelek nêzîk bûbûn Ebûbekir Bexdadî ji nav bibin, lê Emrîkî razî nebûn wê malê bikine armanc û êrîş jî nekirine ser û piştre hate xuyakirin ku Bexdadî di wê malê de bû dema ku Umm Seyaf zanyarî dan. Hewalgiriya Kurdî û Emerîkî gelek zanyariyên taybet derbarê Bexdadî di rêya Umm Seyaf re zanîne, ji ber ew keseke gelekî nêzîkî Bexdadî bû dema ku Ebûbekir Bexdadî vîdeoyên xwe tomar dikirin û gotar pêşkêş dikirin, ew di wan de amade dibû. Herwiha berpirsyarekî Kurd ji rojnameya Guardian ya Brîtanî re got ku Umm Seyaf wêneyeke rûn û zelal bo pêkerê malbat û derdora Bexdadî daye xuyakirin. Ew wêne bû sedem ku cihê Bexdadî û kesên derdora wî werê xuyakirin. Weke di raporta rojnameya Brîtanî de hatiye Umm Seyaf di wê baweriyê de ye Bexdadî her li Iraqê ye, ji ber bêhtir Bexdadî hest bi rehetiyê dikir li Iraqê nek li Sûriye. Îro 26 sal li ser koçberkirina jina Kurd ya rewşenbîr û çalak Rewşen Bedirxan re derbas dibin. Rewşen weke jineke Kurd e, rewşenbîr û çalak û nivîskar dihate naskirin di sala 1957 an de nûneretiya miletê Kurd di Kongrê Yunanistanê li dijî dagîrkeriyê dikir, her wiha bû nûnera jina Sûrî li Kongrê Qahîra li Misrê. Rewşen Bedirxan keça Salih Axayê Bedirxanî di yazdehê Temûza sala 1909an de li bajarê Qeyserî yê Bakurê Kurdistanê ji dayik bû. Li Şama paytexta Sûriyê bi malbata xwe re niştecî bû. Li mala mamosteyan di sala 1924an de xwend û piştre berev welatê Urdunê ve çû û sê salan li wir dimîne. Di sala 1935an de bû hevjîna Mîr Celadet Bedirxan, dahênerê elfebeya Kurdî ya Latînî. Û bû dayika du keç û kurekî, Sînem, Esîma û Cimşîd. Rewşen weke jineke Kurd rewşenbîr û çalak û nivîskar dihat naskirin. Di sala 1957an de nûneratiya miletê Kurd di Kongirê Yûnanê yê li dijî dagirkeriyê de kir. Her wiha bû nûnera jina Sûrî di Kongirê Qahîra li Misirê. Li ser daxwaza Mela Mistefayê Berzanî serdana Başûrê Kurdistanê kir û di sala 1971an de li bajarê Hecî Umranê Yekîtiya Jinên Kurd ava kir. Rewşen bi pênc zimanan diaxivî, Kurdî, Erebî, Tirkî, Ferensî û Îngilîzî. Di warê nivîsê de piraniya karê Rewşen Bedirxan di warê wergerandinê de bû. Mîna bîranînên mamosteyekê, bîranînên jinekê, çend rûpel ji wêjeya Kurdî. Di salên xwe yên dawî de Rewşen Bedirxan li bajarê Banyas ya Sûrî niştecî bû û li wir di yekê Hezîrana sala 1992an koça dawî kir û li goristana Şêx Xalid El Neqşebendî li taxa Kurdan li tenişt gora bapîrê xwe Bedirxan Başa li Şama paytexta Sûriyê bi xakê hat spartin. Hunermendê Rojavayê Kurdistanê Hemze Yûsif di rewşeke tenduristiya xirab re derbas dibe û pêwîstî bi çareseriyê ye. Yûsif niha li kampa Dara Şekiranê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê dimîne û ew bi xwe xwedî dîrokeke de girtî ji huner û kar û xebatê ye û gazin jî têne kirin ku ta niha tu aliyên siyasî û partiyên Kurdî serdana wî nekirine. Cilda dîmaxî lê da. Xwedê me îsaf kir. Û guwaşe li lê de ev ne hêvî na dirêjkiriye muqada li erdê. Tişta ji bavê min re tê xwestin mualeceke fîzyayî jê re tê xwestin û ew mualece jî bi rastî piçkî muklif e yanî taqeta me negiye de. Munezematê kampê em çûne cem wana munezemeke fîzyayî hebû ya îlac fîzyayî tebîî. Me gote wana jî wa jî camêra got xwedê em ne ji eydê me ye got ev na em mualeca fîzyayî dikin. Em ya mindala dikin ya zaroka dikin. Ez hatim ber serê vî nexweşî bavê zarokê xwe. Min got Hemza, min got çi ye? Min got Xwedê re eva nîçîrvan bûyî reîs ma ji kêf a. Wela digiriya û dikeniya, digiriya û dikeniya. Digot hate ji dil dibêje? Min got erê wela. Destê xwe wilo dikir, Xwedê ve dikir, digot bala Xwedê ava nîçîrvan bûyî reîs. Erê wela. Ha bi Xwedê hingî hej mala Berzanî dikir. Xwedê sala Leyla Qasim. Sedam wê kuşt siranek ser ser Leyla Qasim ji got bi xwişka min Leyla siranek ser wê çêkir Xwedê siranek ser bi bi çikê xwe bi temûra xwe siranek ser mala Berzanî çêkir ma tiştê ku jê hat kir ber vî vê vê şebê de sû pês çir salî lê xist Xwedê esreta min û zarokê xwe min wî dîtibana ne eydek Neyroz ne devrek û bi Xwedê hêviya me Xwedê û çavê me li Xwedê û li va hizba û mala Berzanî. Û nîçîrvan tevda û ê me hizbê me partî mala ji roja roje partiya û ruh û dînî vê vê çikê ve ya dibê heta sax be ser mala pişt mala Berzanî ez venagerim go roj ji emrê min mabe. Hemza Yûsif ez karim bêjim Kurdek bû weke hemî Kurda weke hemî kesekî ji civata Qamişlokî. Deriyê devê dergehî vekirî bû ji mêhvana re, devê dergehî vekirî bû ji civakê re û ji xelkê re û ji xêrê re û. Ser wilo de jî bi erkekî ciwan rabû weke hunermendekî xwedanrol di civaka kurdî de û di ji netewa xwe re bêtexsîr bû. Gelek tiştê baş li xezîna hunera kurdî zêde kirin bi rastî Hemze Yûsif. Di qûnaxekê de hat Hemze Yûsif, di wê qûnaxê de em karin bêjin zilamê wê qûnaxê bû. Hemze Yûsif di wekû hunermendek, wekû mirovek germho ser jiyanayî disekinê di gelek ciha de yek ji wayê sereta bû ku karîbûn bi mêranî li pêşiya gelek astengiya bisekinin. Astengiyên ku rijêmê peyda dikirin, astengiyên ku di jiyanê de hatine pêşiyê, Astengiyên ku li ser dihatine ferzkirin wekû kesekî kurd, wekû kesekî hejar, wekû kesekî di civakeke qedexe de hemî tiştê wî ne. Tevlî wilo jî bi mêranî bi hemî kesê peywendîdar re û neteweperwer re karîbûn vî erkî pêş bêxin. Di wê demê de bû ku hemî kesî dizanîbû helbesta kurdî û hunera kurdî qedexeya Hemze Yûsif Hinganê stran çêdikirin ji hozan û awazên xwe çêdikirin û diçû di cihê taybet de digotin. Hemze Yûsif bi erknê civakî dirabû berî kesayetiyên olî. Dikarîbû destê alîkariyê bigihêne hejara bêhtir ji kesên ku bi vê bangewazê dibakirin. Hemze Yûsif bi aliyê netewî de jî gelek kar dikirin ku bi destê wî dihatin bi destê kesê tirê nedihatin. Yê weke nimûne ez dikarim bêjim gava yekemîn car di 92 de damezrandina Berlemanê Kurdistana Federal hate ragihandin, Hemze Yûsif heftiyeke sax Tax bi tax li taxê Qamişlo her şev li taxekê cîhazê xwe û koma xwe dibir û li wê dê şahî didanî û li ser berleman. Tê bîra min straneke wî ser berleman jî çêkiribû gotinê wî nayêne bîra min bes xweş tê bîra min. Hemza Yûsif yek ji wa kesa bû ku bîranîna Leyla Qasim li dar xist li Qamişlo de ez lê amade bûma em piçûk bûn yanî. Hemza Yûsif yek ji wa kesa bû ku Newrozê Kesekî navbang bû, çavê xelkê li hêviya Hemze Yûsif bû ku ka îro çi hezir kiriye ji miletê xwe re. Hemze Yûsif rojekê qesîsî yan qitûtî di aliyê erkê xwe yî civakî û netewî de nekir. Em jî dixwazin li gor va qatiştê ku wî dayîne vî miletî û dayîne vê rêbazanê, îro roja ku ew jî karibê berhemê xwe Mûsimê xwe rake. Îro Hemze Yûsif çavê wî li rêya ku kesên ji wayê cihê peywendîdar de lê bibine xwedî û karibin destê yarmetiyê jê re rêkin. Ji ber ku kesekî weke Hemze Yûsif yanî rewşa ew ketî tê de Ne rewşeke hesanî ye weke hemî kesî ku herê textorekî yan herê ser. nexweşxaneyekê karibe çareser bike. Nexweşiya wî tay tiştnê taybet jêr dibin, alavnî taybet jêr dibin, cihnê taybet jêr dibin, îxtîsasatnî taybet jêr dibin divê ku guh bidinê de de ku karibin de ku karibin alîkar bin pê re. Bi rastî ev mualaca fîzyaî ne li her cihî heye. Ehzabê me, partiyên me, kesên ku kesek ji wan nemaye û Hemze Yûsif ber barê wan nerabûye û di bîranîna de ne ber barê wan rabûye, bi erkê xwe dirabû. Ew jî mêranîkek bû ku di erkê xwe dirabû. Îro kesekî nehatiye silavek li Hemze Yûsif nexistiye ev nêzîka salekê ye li ser hesanê piştê dirêjkirî ye. Yanî li hêviyê ne her yek ji me bimrê werin gotarekê ser tirbayek bixwînin. Meha Remezanê di rojên xwe yên dawî de ye. Niha jî amadekariyên cejnê têne kirin li kampa Kawrûgoskê jî ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Hewlêrê amadekarî têne kirin. Wek em dibînin Remezan e û em jî demdika dikelênin û eyd nêzîk bûye û înşallah her eydeke werê bi keyf û xweşî derbas bê û eyda werê înşallah em rojava bin û em eyda miletê Kurd hemûyî pîroz dikin bi înşallah bi xêr û xweşî derbas bê ser miletê Kurd û em eyda leşkerê roj yê sengerê şer de jî em pîroz dikin. Bi rastî em nêzîkî cejna Remezanê bûne, xelkê me haziriyê xwe ji cejna Remezanê dike, tên xiradên eydê dikin. Em gelek kêfxweş dibûn ku ev cejna me li welatê me bena, li Kurdistana me ya Sûrî bena ku em nav xelkê xwe de her kesekê ji me, her malbatek dilê êşî heye ekîd e. Em nemazanin em eydê xwe bi hevdû re bikin. Malek jê li Elmanyayê, malek jê li Tirkiyeyê, yek jê li Kurdistanê, yek jê li Rojavayê. Em hemû weke em bela bûne, em ji hev ketine, em bi hêvî ne ku ino sala werê em hemû bi hevdû re cejna xwe li welatê xwe li Kurdistana Rojava bikin û em spasiya Asayîşa Kampa Gewrgoşê dikin ku amade ye di nav xelkê kampê de Berevanî û di ber xelkê kempê dike û heta niha li vir amadeyiya ji bo eman û silametiya xelkê kempê dike. Berê bi dawîhatinê dubare ser nûça. Li gundê Kokanî Efrîna Rojavayê Kurdistanê neh sivîl ku jin û zarok di nav de hene li ser destê çekdaran hatine birîndarkirin. Di rojeke weke îro de beriya 14 salan şehîd Şêx Meşûq El Xiznewî bi destê rejêma Esed hate terorkirin. Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji bo rawestandina şer li Idlibê daxwaza mîkanîzmên nû ji Netewên Yekgirtî dike. Sizayên Amerîkî yên çaverêkirî li ser Tirkiye bi fermî gihiştine destê Erdogan li Koşka Komariya Tirkiye. Her şad bin.